Zîzanê, Xeyal, Şeng û Peng û Ez namirim. Navê hin stranên albûma Xeyal ya Firat Med in. Hunermend Firat Med li navçeya Farqîna Diyarbekirê dijî. Wekî gelek zarokên Kurdan, zarokatiya Firat Med jî di nava alûziyan de derbas dibe. Ew dibe şahethalê êş û azar û xemên dilê dayîkan û dixwaze bi stranên xwe, giriyê zarokan, hesreta dayîk û bavan û evîndarên welêt bigihîne milyonan. Hunermend Firat Med piştî albûma Spî, albûmeke bi navê Xeyal derxist. Di vê albûmê de 8 stran hene. Ji van stranan jî 6 yên wî bixwe ne lêbelê strana Eman Eman ya hunermendê navdar Tehsîn Taha û strana Ez namirim ya hunermendê Rojavayî Cindiyê Xîzan in. Firat Med dibêje çand û zimanê Kurdî dewlemend e. Lêbelê ji bo ku hunermend bikaribin ji vê dewlemendiyê sûdê werbigirin, divê dîrok û erdêgarî û çanda xwe baş zanibin. Hezkirina min a strana û mizîkê ji zaroktî cuda bû. Piştre weka xizmetekî ji bo ziman, karekî ji bo ziman, wek eşqa Şêh Ehmedê Xanê, wek Melayê Cezîrî, wek Feqiyê Teyran, Erî Herîrî û em karin pir bijimêrin. Ew evîna ziman û ax û netew hinek wê evînê hestê min daha xurttir. Hunermend Firat Med ji zarokatiya xwe ve bi hunerê ve mijûl dibe û dibêje ew hunermendiyê ji bo parastina çand û zimanê Kurdî dike. Firat Med zêdetir stranên ku wî bi xwe nivîsandîne dixwîne û tînezimên ku ew bi xwe awazên stranên xwe amade dike. Karekî ji hunermend û rewşenbîrê netewê din cudatir. Karek û berpirsyarekî li ser rewşenbîrên Kurd û hunermendê Kurd heye. Ev jî xwedî derketina ziman e û xwedî derketina erdnêgariyê, xwedî derketina dîrok e û ney hunda kirin, ney veşartin û bi vê xebata xwe nifşên nû rabin kurdiyetiya xwe, zimanê xwe naz bikin û hunda nekin ji ber ku mirov bi zimanê xwe heye, bi erdnêgariya xwe heye. Hunermendê Kurd dibêje ew evîndarê ax û dîrok û çanda Kurdî ye û her straneke wî di nava xwe de çîrokeke li ser vê erdnêgariya hatibe jîn dihewîne. Firat Med amaje dike ku divê hunermend alîgiriya tu partî an jî aliyeke siyasî nekin û tenê ji bo yekrêzî û tifaqa neteweyî kar bikin. Li gorî Firat Med bi taybetî li Bakur zimanê Kurdî dibin xetereyê de ye û yek ji berpirsyariya hunermendan parastina ziman û çanda Kurdî ye. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.